Hêjan li ser vê pirsê mêvanekê min heye hêje Omer Farûq Yildirim Serokê Jûra Bazirganî û Pîşesaziya Cizîrê li stûdyê mêvanim ne hûn gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Seredana Serokwezîran Mesrûr Barzanî heta çendê xizmeta bazirganiyê diketin di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiye. Heqeten jî îro we gotî hatina Serokwezîr Cenabê Mesrûr Barzanî hatina wî û ji terefê Recep Tayyip Erdogan ve hatiye qebîlkirin Serokkomarê Tirkiye. Bazirganiyê re tiştek gelek gelek mezin e. Izna Xwedê ew ê bibe mîlatek gelek baş. Seb wê jî ji me re gelek qedre hatina wî. Çunku hinga Tirkiye bêjê el hem emnî û hem ticaretê de pişt Kurdistanê me ev ji me re dibe cesaretek gelek mezin û pê vê jî em gelek keyfxweş în û em gelek baweriya me gelek gelek jî zêdetir bî ev ticareta navbana me û Kurdistanê de zêdetir bibe. Pê vê Baş e. Di kombûna digel cenabê Serokwezîran Mesrûr Barzanî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gotî ku armanca me ye ku peywendiyên xwe digel Herêma Kurdistanê bihêztir bikin yên aborî. Yanî Tirkiye li ser çi pîverî yan jî li kîjan sektorî armanca ku van peywendiyan bihêz biket pêş de bibet. Niho ya yekemîn Kurdistan û Tirkiye şolî de esinde yek in. Bi hev re ne. Hemî tiştî re îro bi xwarinê bigire heta sinayiyê û heta ya înşaata yan ya xaniya û hema hemî tiştî de Kurdistan û Tirkiye hev re şol dikin. 1991 heta niho Kurdistan ticareta Tirkiye re têk yani Tirkiye tê kirin, întaca Tirkiye tê kirin, hemî ser Kurdistanê re hatiye kirin. Çunku erdê Kurdistanê erdek emîn e û em hemî şerîkên me yê Tirka hemî hatin Kurdistanê cihê xwe girtin û wekalê xwe anîn danîn vê dê. Seb wê jî hemî tiştî di esinde yek e. Lê gelek tiştên dîtir ji wek îro çawa dewleta Tirkiye nêvbena Ewropa û Orta Doğuyê de transît e, îro Kurdistan jî esinde rolekî wê welê heye. Lê bes hinga neqêba Kurdistanê û Tirkiye nexweş bê an Tirkiye piştê nede Kurdistanê, ne rola Tirkiye tam cihê xwe digire û ne rola Kurdistanê tam cihê xwe digire. Çunku îro wek hûn jî zanîn ez Serokwezîrê Jûra Bazirganiya Cizîrê, Seroka Jûra Bazirganiya Cizîrê me Ewropa ji cem me pê de xelas dibe gora xarîta niho, gora sinûrên niho. Kurdistan jî eynî welê ye. Ji Kurdistanê pê de Ewropa xilas dibe. Ca çiqan neqebena Kurdistan û Tirkiye xweş bê hem transîtê re yanî çunku hêdî îro lojîstîk hemî tiştî muhimtir e û Kurdistan jî ji lojîstîka va dewletên Orta Doğuyê jî gelek gelek nuqtek muhim de ye jeopolîtîk û qonuma wê gelek gelek muhim e. Seb wê jî hinga nêvbena nêvbeniya Tirkiye û Kurdistanê çiqa xweş bê lojîstîkê jî û karê sinayî jî û hem muadxidayî jî hema hemî tiştî de jî hêşûlê Kurdistanê jî gelek zêde bibe û ya Tirka jî gelek zêde bibe ya Tirkiye jî zêde Di qeyrana kûra aboriya Tirkiye û wê enflasyona tê de derbas dibîtin, rola Herêma Kurdistanê bi bandor bûye wekî cenabê hewe jî jê behs diketin. Yanî salane di navbera 14 15 milyar dolaran Astê alûgora bazirganî di navbera Tirkiye, Herêma Kurdistanê û Iraqê heye, 25% a vê tenê girêdayê Herêma Kurdistanê ye. Ji bilî van înşaat û weberhêner, karsaz, biznismanên Tirkiye dihên li Kurdistanê înşaatê dikin. Tirkiye jî bi rastî mesela ev rêya geşepêdanê yek ji mijarên sereke bû ku di kombûna cenabê Serokwezîran bi taybetî digel Wezîrê Derve yê Tirkiye hatiye behskirin ku Herêma Kurdistanê jî cih hebe di vê rêya asinî de ku Herêma Kurdistanê, Iraq bi welatên Kendavê heta Ewropayê ve girê didetin. Tirkiye çawa dikare di vê berê de roleke bihêztir bide Herêma Kurdistanê wekî hîn dizanin tu jî dibêje temamkerê hev in. Niho em çiqa hinga wezîrên Tirkiye re dinfîsîn em yek tiştê dibêjîn em dibêjî çi bibe gerek Tirkiye 100% piştê bide piştîvaniya Kurdistanê bike. Di vê mesela Aysiqûdayê de jî, vê mesela Bank Merkeziya Iraqê û hemwelatiyên Kurdistanê dolara de jî me hem hemî carî me yek tişt digota Tirkiye. Me digota ticareta Kurdistanê çiqa zêde bibe ticareta Tirkiye ewqa zêde dibe. Emniya Kurdistanê çiqa hebe Tirkiye jî ewqat emniyê de ye. Ma eve me hemîşka jî dît yanî îro Hinga Îranê Iraq merkeziyê. Çêtir divê beşek çêtir ji Îranê malî bistînê. Bes Kurdistan sebeb bî 15 milyar dolar mekarî ji Tirkiye em li Kurdistanê re şûl bikî. Heçî ev emniya Kurdistanê nebiya, ev têkilaiya Kurdistanê û herêma Kurdistanê û Tirkiye nebiya, ji xwe ev tişt xwe çê nebiya. Ca niho heçî Tirkiye bivê enflasyona xwe jî biçekê kêmtir bikê, bivê ticaret jî gelê zêdetir bibê, divê di hemî çî de pêş piştgêriya Kurdistanê bike. Mesela me beriya nû heyîfkê jî beriya wê jî meş wezîrê ticaretê re ya jî nivîst, meş wezîrê karê derve re jî nivîst. Me got vê mesela Aysuxodayê de gerek hikûmeta me ya Tirkiye piştwanîk welê taze yanî welê gelek spehî pişta Kurdistanê bigire. Ev tişta henê neqeba Kurdistan û Tirkiye de bê henda kirin. Yanî ew 132 152 yanî kirînfiroştina dolarî gerek pê zarî be hem Kurdistan û hem Tirkiye. Vêya henê di nav xwe de bifetisînin qene ticarên me yên hemwelatiyên Kurdistanê jî û ticarên me yên Tirkiye jî hem yê Bakur jî hem yê nava Tirkiye jî bi vê tiştê bi serê xwe derêxin û ticareta xwe dewam bikin. Çunku heqeten jî niyeta ne niyetek paqij bî ev mesela Ayskodayê jî û mesela dolarî jî yanî ya Bank Merkeziyê jî diviya behta wî dikirin Tirkiye jî pişt yanî Tirkiye jî pişta Kurdistanê digirê divê ev ticaret zêdetir bibe. Çunku hinga ticaret ser Kurdistanê xilas nebe Em ê çêtir malî bifiroşin. Baş e Hêjayê Omer. Mesela esê ku de ez bawer im hûn jî êşandina weke bazirganên Tirkiya Bakurê Kurdistanê ne tenê bazirganên Herêma Kurdistanê. Tirkiya çawa dikare reftalê digel vê yekê bike ku hikûmeta federal li ser Herêma Kurdistanê sepandiye û divê ku Kurdistan cêbicê bike li derwazeyên sinûrî. Çi cûre bandorekê dike? Bandoreyê bi çi rengî ye? Niho mesela me tişta me diviya, tişta em dibêjîn. Yani niyeta wê Ayskodayê aslında belkî niho sîstem kê bînê ama em ne welê difikirî, em welê dibînî ne. Yani kengî bivin tiştekê ji Tirkiye newê hêdî newê. Mesela Deriyê Brahîm Xelîl ne gelek Türkiye divê qebûl bike weke dewlet? Yani Türkiye divê. Yani Türkiye divê Kurdistan zêde bibe. Ama tu dibêjî esî da dê rêgiriyê bike li berhemên Türkiye bo Herêma Kurdistanê û Iraqê dikare bike. Eger cêbecê bibe. Heçî cêbecê be çi Türkiye divê yekê qebûl bike? Gerek qebîl neke. Em jî qelen ne. Çi dibêjin gava we daxwaz jê kiriye li ser vê pirsê? Yani dibêjin em ser dişoxilîn, dibêjin em têkiliyê de ne hem Herêma Kurdistanê re û hem federalê re em diştexilîn. Yani gotinên piştî yaziyên me, piştî çûn hatinên me de welê dibêjin me. Yani dibêjin em jî vê tiştê qebîl nakîn. Siba tiştê ku cibê em jî qebîl nakîn. Lê belê hinga çê ticaret ne wek tiştekî ye bê rastkirin. Hinga ticaret ser derkê rabî hêdî hatina wê ne wqa basît e, ne wqa wê diye. Me heqeten jî miletê me yên Tirkiye jî û hikûmeta me ya Tirkiye jî aslında navê ticaret Kurdistanê rabe. Divê Kurdistanê ticaret zêdetir bibe. Seb çunku ev der derek emnî ye ji me re. Gava Serokkomarê Tirkiye dibêje Em dixwazîn Herêma Kurdistanê bazirganiyên me, têkeliyên me yên aborî bazirganî bihêztir dibin, bihêztir bibin jiyan û keheyî. Ev dihête manaya ku Tirkiye sîstemê esîkoda yê ku hikûmeta federal dixwaze li ser derwazeyên sinûrî li Herêma Kurdistanê bisepîne red dike. Dibe peyameke wiha be? Sadê sat mirov nika ser navê hikûmetê biştexilê bes ez bawer im Tirkiye jî ev vê tiştê nevê. Çunku ev em tacirîn ez reîsê jûra bazirganiyê me ev em xwe navê. Çunku hin sîstemê wê negora ticareta me û Kurdistanê ne. Ev sîstema bê jî ne mesela ne ji dilê me ye. Bes hingo Kurdistan jî bêje ez ê çêkim tişta kirin nîne yanî. Lê me navê bibe sebeba ticareta Kurdistan neqeba Kurdistan û Tirkiye de pê IC xodê an pê wê bişkê. Me divê formîlik bê danîn IC xoda heyî neyî mezat heyî neyî ticareta me û Kurdistanê nemîne sekilî. Ew jî bê tolerekirin. Yanî neqeba Tirkiye û Herêma Kurdistanê de. Kurdistan jî zarîbê gora wê bêxê, Tirkiye jî zarîbekê zarîbên xwe bêxê welê çêkê hemwelatiyên me û tacirên me yên Tirka jî û yê Kurdistanê jî ne mihtacê vê tiştê bin. Baş e. Hêja Emer em bi hev re wêneyekî dibînin. Eger kamera jî nîşanê bide. Ev wêne dema pêşwazîkirin û paşê wê. Em gelek wê keyfxweş bîn. Ya ya. Ew ji me re gelek manek mezin e. Ev wêne dema xatirxwastina cenabê Serokwezîran e. Ji layê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan. Yanî di wêneyan de em dibînîn ku heta Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan yanî urfê yê protokolê jî diplomasî jî derbas kiriye û heta ber trombêlê li pey cenabê Serokwezîran Masrûr Barzanî hatiye û xatira xwe ji wî dixwaze. Ev wêneye bi taybetî ji bo navxweya Tirkiyê, ji bo Kurdên Bakurê Kurdistanê, ji bo navçeyê çi digehîne ku wiha bi vê germiyê, bi vê kelecanê, bi vê hurmetê xatira xwe ji cenabê Serokwezîran dixwaze û urfê diplomasî derbas kiriye. Rast e. Em gelek wê dîtinê em gelek keyfxweş bî. Çunku ew moral da me. Çawa hatina cenabê Serok Cizîra Bota gelek gelek moral da me. Ev jî welê gelek moral da me. Çunku ev hinga samîmiyet hebe, hinga wek gotîş dervê dîplomasiyê, dervê dîplomatîk teamîla bikaribe mesela çûyî pêşewaziya wî kirî û hinga xatir jî jê Min nedîtiye ji bo kesê wisa kiriye ez dixwazim vê bêjim. Xwe jî hê nedîtiye. Yani heta niha çend serokwezîran çuzanim payedar ji welatên ciyawazên cîhanê çûne Dolmebahçe ya da çûne Tirkiyeyê ji layê Serokkomarê Tirkiye hatine pêşwazîkirin kombûn pê re hatiye kirin. Min wêneyekê bi vî rengî nedîtiye ku Serokkomarê Tirkiye bihê heta ber trombêlê xatira xwe ji mêvan bixwaze. Min nedîtiye, yekem car e dibînim. Min jî ew nedîtiye û tiştî gelek girîng e û ev nîşana vê jî didê Kurdistan ji Tirkiye re çiqa muhim e. Heyîna Kurdistanê çiqa muhim e. Û îro ma net hemî tiştî de Kurdistanê pişt daye barê Tirkiye. Ticaretê de û prosa ajîtiyê de û hemî tiştî de jî pişt dayê. Îro ev jî wek nîşanekiya wê ye. Baş e. Di vê navberê de bihêzbûna Herêma Kurdistanê ji layê aborî, siyasî ve heta rolekê bi bandor Herêma Kurdistanê bi taybetî cenabê Serok Mesûd Barzanî geraye. Hewa dît Serokkomarê Tirkiye Rêzdar Recep Tayyip Erdogan jî bi xwe Yanî stayîşa rolê cenabê Serok Barzanî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir bo aştî û seqamgîriya navçeyê, heta rolê wan di proseya aştî û çareseriyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiya. Di vê navberê de Tirkiya heta çiqasî dê li kêleka Herêma Kurdistanê bimîne ku ji rûyê siyasî, diplomasî, aborî Kurdistan bihêztir bibe di nava pêkînana vê hikûmeta taze ya li Iraqê pêk têt. Yanî niho çiqa Tirkiye bikare piştê bide Herêma Kurdistanê û ev hikûmeta federal niho tê çêkirin ser temelê biratiyê, ser temelê we gotî hev wekheviyê rola Herêma Kurdistanê û statuya Herêma Kurdistanê ez bêjim Tirkiye heçî bivê emniya xwe jî zêdetir bike, bivê bazirganiya xwe jî zêdetir bike Rola Herêma Kurdistanê, statuya Herêma Kurdistanê di merkezî hikûmetê de yanî di federalê de hê zêdetir bike. Hê li wê bişuxile. Çunku çiqa ev der saxlam bimîne, Tirkiye ew xwe hê saxlam bimîne. Hem aborî hem emnî. Baş e. Hêja Omer, karsazên Bakurê Kurdistanê û Tirkiya çi ji bo Herêma Kurdistanê tinêrin û ji Kurdistanê em çi ji bo we tinêrîn? Xwedê niho ji Kurdistanê neft tê. û Kurdistanê hê sinayîk welê nîne tişta bikarê çêkê û rêkê lê ez naxwedê ew jî çêbê. Lê barkeş Tirkiye hemî tiştê vê dê. Ji Kurdistanê ji Bakurê jî û nava Tirkiye jî hemî tiştê vê dê. Ne bes hemwelatiyê me yên Bakur tenê malî rê dikin vê dê. Ne Diyarbekirî, Mêrdînî an ji Cizîra Botê. Ji Bursayê jî rê dikin, ji Trabzonê jî rê dikin, Stenbolê jî rê dikin. Yanî Tu niho diçî marketekî ya Kurdistanê, tu wek heç ku tu marketekî ya Tirkiyeyê yî. Tu diçî sîkal Kurdistanê digerî, tu fetkî markên vê dê heyî, hemî wek tu şehrîkê Tirka digerî, eynî welê ye. Îca seb wê jî me izna Xwedê tiştên vê dê jî bên çêkirin. Welê em nef. Tu dirustkirina jêrxaneyê stratejiyeta Cenabê Serokwezîran Mesrûr Barzanî bo avakirina jêrxaneya aborî, pîşesazî, kiştûkalîya Herêma Kurdistanê çawa dibînî? Gelê spehî dibînim me. Mesela ya ziraî de gelê tiştên spehî çêbîne, sinayiyê de jî gelê tiştên spehî çêbîne. Îro her roj fabrîqeyek Kurdistanê tê vekirin. Em va hemîşka jî gelê keyfxweş î. Yanî em Hemwelatiyên Bakur em ne dibêjî hema em mal birfûşî vê dê. Çunku em tica xwe û vê dê ji hevdu cida nabînîne. Em yekîn yanî ew fênga sinûr danîn ji me nepirsîne sinûr danîne. Seb wê jî em niho li Hewlêr de çi hebê? Keyfxweşiya me ye. Diyarbekir çi hebe ça keyfxweşiya hemwelatiyên başûr in. Eynî welê Hewlêr jî çi hebe keyfxweşiya me miletê Botan e, miletên Amedê ne. Seb wê jî ya serokwezîr derheqa prosa wî ya bazirganiyê de gelek gelek spehî ye. Herêma Kurdistanê di vê de gelek pêş de çûwe. Ji xwe yanî ev ne şûlê me em şûlê neqeba Iraqê biştexilê bes bawer ke merkezî jî ji vê gelek nav xwe rehet e. Çunku ev de gelek gelek pêş de çê. Xwedê Teala Kurdistanê biparêze û gelê jî pêş de bibe inşallah. İnşallah. Gelek spasiya te dikim hêjê Ömer Faruk Yıldırım Serokê Jûra Bazirganî Pîşesaziya Cizîrê rêz û hurmetê me ji bo Cizîra Botan hene. Yê me jî ser serê ser her çavê. Ser serê.